Silav bo hemî hevalan. Cimatên hemî bi xêratin carekatî digel bernameyê vegerîn ev rû kejî eger xwedê hezket dê xeleka şeşê dest pê kîn. Berî xeleka şeşê dest pê bikîn ez hezkem hîn bizanin ku li dimahiya xelekê wekû berîkanekê me ya hey. Bo wan kesanî hez ji berîkanê dikin hez dikin xwe bigirin heta dimahiya xelekê bila gel de bimînin. Da bo wan jî diyar kîn ku berîkanên me ne tosana wekû telana sîvê yan jî Qur'ê hemû şansî bo kesekî bi derkevît. Hemî dê li dîv şiyanên te bin. Eger tu yê zîrek bi te şiyan hebin, dê şiyê bi dest xwe veynî. Xeleka me vê carê jî ew cûpikekê ser hesîdiyê ye û wekî bêjîn ser îmtîhana jiyanê. Ez hez dikim hîn gel li bimînin û guhê xwe bidin yên çînkê ve jî yekê ji xelekên giring e ku dibît min fayil te bigetin gelek kesên dewrûberên te. Kesekî wisa rîsala ku me fire kiriye dibêjî ez û birayê xwe sera tiştekî jêkstir bûyîne û li gelek naavîn. Hes nake dibêjtin ka çi tişt e û çi eger e jî. Wisa me diyar kirî ku wî nevê dibêjtin egerê xwe me diyar kirin. Bes wisa gotî ku birayê min jî gelek cara hatî daxwaza lêborînê ya joş min kirî bes ez her li neborî me. Û lê neborîna min ne ku ji ber hindê ez lê naborim çimkî ew xeletiya derheqa min de kiriye yan jî tiştekî wisa. Lê neboriya min ew tişte hemî nîne û ew tişte xeletî hemî min a ji bîr kiriye. Ez dizanim xeletî di her hebin û çin û borin û namînin. Bes lê neboriya min ji bo egerekê dî ye û ez hez dikim vî tiştî bêjim. Ne ku kesek bêjtin ev kese çi ye, hesîd e an jî yê xirab e an jî yê ne baş e bo mala xwe an jî bo xêzana xwe an jî kesekê xirab e. Ez hez dikim vî tiştî bêjim çimkî ev e tişteke li def min heye. Ez hez dikim ev tişte li def min hemît û gelek gelek hez dikim. Min gelek mihawle jî yên kirîn belê heriya bê mifa bû. Loma wisa me dibêjtin. Bêjtin lênebûrîna min ne ji bo hindê ye ku ji ber wê xeletê ye yan cî ne. Lênebûrîna min hemîş wekî dibêjin ji hesîdiyê yan cî min kerib lê vedin yan cî tiştekî wisa. Bo çî? Çînkî birayê min hemî tiştê hey, malê xwe hey, xêzana xwe hey, siyara xwe hemî şûl û karê xwe tiştê xwe hemiyê hey belê min ev tişte hemî nîne. Ji ber hindê biçekê wekû şîwekê hesîdiyê bo min nav da çêdibîtin. Ew yê hemî tiştekî heye her tiştekî wî ya yê bi dest xwe ve înayê û min biçekî bi zehmet e heta bişim van tişta xirab dest xwe ve bînim. Ji ber hindê wekû hesîdiyeke wisa bo min çêbûyî ez lê nebûrim yanî wekû biçekî înatê min kerb car caran ez jê ve bin. Hekû ev xwe jî dibêjî hesîdiyeke wisa bo min çêbûyî ku ez lê nebûrim û biçekî wî jî eciz kem da wî jî nexweş bîtin yan jî hizira nexweşiyekî biketin ka çawa ez hizira nexweşiyê van hesîdiya bo tişta xirab dikim. Û ev xwe jî dibêjin ez dizanim ez kesekê gelek gelek xelet im ji ber vî tiştî lewma ez ê hatî min daxwaziya ji we kirî ku hîn îlacekê li halê min bikin ku ez hosan nemînim. Me çi kiriye me jî çûyîn yanî babetekê dirist kirî ser vî yanî ema em dibêjim dereceyek bo xwe dibêjî me bo vî yê dirist kirî me yê bo firê kirî û ew ê jî êkî ji babetên gelek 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 muhîm û giring e ez hez dikim hîn guhdar bin nûke Ez ê babetê xirê dan me ser şaşê ez hez dikim hîn ji destpêkê heta dûmekê guhdar bin çînkê ku ji babetên gelek muhîm e. Û ji bîr nekin cimat ev babete vê hosta tu guhdariyê bikey bi çavên girtî bi tenê guhên xwe bi kar bîne bo vî babetî û çavên xwe bigire da pitir tesîr li te biketin û kar têkirinê jî li te biketin eger tu jî kesekî wekî vî bî. Yê zengîn, yê feqîr, yê seqet, yê kure, yê bi kêmasî û yê bê kêmasî. Hindî kesekê li vê cîhanê dijît, ew bêy eger li vêrê nîne. Ez dê yekser çime nav babetî de û muhîmiya vê vîdeoyê bo te diyar bikim berî tu ser re borînî û vê vîdeoyê ji dest bidey. Dibît te gelek kar û muhawele kiribin û tu serneketibî. Dibît te gelek armancên xwe ji dest dabin. Dibît te kêmatiya pareyê hebît, halê te neye xweş bît û nezanî dê çi key. Xwendina te hemî ji qesta gorî bît û pirsiyara ji hemiya muhîmtir ew bît tu ji Xwedê bikey û bêjî, Boçî em di vî halî de yîne û vê ezmûnê? Û hindek kesên dî di ezmûnên xweş de dijîn, baş e. Erê pa boçî Xwedê kesekê kore daye? Ew ê xweziya wî hemî ew bîtin bi tenê rojekê bi tenê dinya dîtba û çi dixwazî dî ji Xwedê nînin. Egerê hebûna kesekê şelelî çi ye? Egerê hebûna kesekê seqet. Egerê hebûna kesekê kêm endam, yê bi êş. Egerê van hemî kesa çi ye ew ên şev û roj xwe ziya diben ku bes tiştekê bi tenê wekî te ban. Û ez yê pişt rast im, me hemiya kesekê wisayê hey, wek mirovê me yan jî her êk ji me kesekê wisayê hey û yê dîtî. Egerê van hemî tişta bi tenê wisa diyar diket ku cîhan ezmûn e. Armanca te ew e bibiye doxtor û sihke armanca vî kesê kur e. Bi tenê ew jî ew e du çav hebûn wekî te. Em yên diheyne ceribandin ji layê Xwedê ka kî dê yê serkeftî bît û kî dê yê xisaret bît. Û her êk ji me. Her mirovekî ezmûneka cêwaz û çîrokeka cêwaz Xwedê ya bo danayî. Bes li vêrê em çawa tê bigehîn? Demê em dibînîn kesekê ber sîngê me yê zengîn e, hemî tiştiyê hey. Mirov wisa hizir diket yê bê nexweşiye û heta hindek pisyarên kufrî jî ji Xwedê dikeyn û dibêjîn, Boçî halê vî kesî wisa ye û ev kese bi vê ezmûna xweş dihête ceribandin û halê hindek kesên dî hemî nexweşiye û bi ezmûnên nexweş dihêne ceribandin. Zengîn ji egerê feqîrî Xwedê yê dayî zengîn û feqîr jî ji egerê zengînî Xwedê yê dayî feqîr. Ew kesên bê sîc û sebeb dihêne kuştin. Xwedê ew yên dayn. Ji gerê wan kesa ew ên malên xwe rêniştî û setkenê ka çawa dihêne kuştin. Li ser feqîrî û ew ê dibînît mala wî hemî li pêş çavît wî tête kuştin û neşêt çi bo biket. Ser wan çi tişt pê divînînin bi tinê ezmûna ew lê dijît ew e ku yê feqîr e û divêt şukra Xwedê biketin û nivêjin xwe biket. Belê li ser evan kesên gelek tişt pê çêdibin, divêt harîkariyê bikin. Ezmûna zengînî di malê wî de ye, di karê wî de ye û ku ew dê çawa şêt harîkariya van kesan ket an ku halê mirovî çend xweştir bît bila mirov bizanît ezmûna mirovî zehmettir e û heta eve jî nebîtin. Tu dizanî nûke xweziya çend zengîna ew e ku di wê xweşiya jiyana êkê feqîr de jiyaban û ew tiştên feqîrê heyîn wî jî ew heban. Me gelek tiştên heyîn vê cîhanê pare neşê bi dest xwe ve bînît. Gelek zengîn xweziya dibin bes zarokek tinê heba, bes dilekê xweş heba, bes xiyanet lê nehatba kirin, bes kurê wî yê biçîk pê şewit wî nehatba kuştin. Heskî bila halê wî çend yê nexweş jî ba. Gelek kesêt heyîn mirov dibînî çi nexweşî nehatîne rêka wan de û her di keyfxweş in û çi tiştê daxwaz dikin dest xwe ve dêxin. Ezmûna her kesekî li wextekî dest pê diket û tu piştrast be her tu kî bî û çi kes bî dê her keviyet ezmûna jiyanê de û ew kesên 24 saeta te got halê wan yê xweş e û çi bi serê wî nahêtin û boçî xwedê wî naceribînî dê li wextekî nêzîk bînî dê kevîte çi ezmûn de. Lewma bila ev hesîdiye dev me nemînît û van hizira derbarey xelkî çi car nekeyn û bi tinê bila çavê me li ezmûna me bimînît û mihawila bikeyn tê de bi ser kevîn da Xwedê ezmûna me zehmettir lê neketin. Ji ber van egera hemiya eger em bihên ezmûn û çîrokên her kesekî bînîn û danîne ber êk û serê ezmûnê heta dumahîkê dîvçûnê bo bikeyn dê bînîn Xwedê çi ferq û cidahî navbera çi kesa de nekiriye û bi nexweşiyên her kesekî ji van hemî cûre mirovan ezmûna hemiya hiştî êk ya danayî. Bo nimûne yê kûre dê bêjît xwezî bes min du çav heban û min çi dî neba. Û yê diriz dê bêjît xwezî ez yê kûre bam bes dilê min yê xweş ba. Û ne yê kûre dizanît nexweşiya dilî çawa ye û ne yê dil nexweş dizanît nexweşiya çavên kûre çawa ye heta nekevîte di wê ezmûnê de. Belê ew tenê Xwedê ye ezmûnêt me didanît. Nebêje erê boçî hema Xwedê îmtîhanên hemiya xweş naketin û hemiya keyfxweş biket. Xwedê dişêt vî tiştî biket. Belê eger vîya ba we biket hema her çi cîhan nedidanan. Lewma ev cîhaneya danay da kesên xirab û baş tê de diyar biket û ew ê ji hejî xweşiyê û ezabê herduka jêk cuda ket. Lewma Xwedê ev îmtîhaneya danay da vî tiştî cih bînît. Eger bi tinê însan hizira xwe biket ku Xwedê dest, çav, pê, guh, dev ev parçe hemî dayînê û îna ye jiyanê. Li vêrê divêt ew kese gelek û gelek yê şukurdar bît û daxwaza çi nîmetên dî neketin. Çînkî eger mirov hizira xwe biket Xwedê mirov înaye cîhanê û di vê ezmûnê de mirovî ew emel û ew şiyan yên heyîn ku bişêt biheştê bi dest xwe ve bînît. Û Xwedê ev mecale yê daye her kesekê ji me li vê cîhanê. Erê ma ji vê zêdetir me çi dî ji Xwedê divêt? Erê ma ji vê zêdetir me çi dî ji Xwedê divêt? Di. Da xelekî gelek dirêj nekeyin û bêjin ka piştî hingê çi gotiye me. Piştî me ew babete bo firê kirî yê hatî û ya gotî ez bi xwedê çim daxwaza lêbûyînê jê kem û ez dizanim ez derheqa wê de gelek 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 jî gelek jî xelet im û babetê we jî gelek gelek kar tê kirin li min kin elhemdulîlah nûke ez pîçekî şiyam li dîv serê xwe biçim û li dîv hişê xwe biçim anku xeletên xwe hemiya ji bîr bikem û wekû bi şêwekî ciwan û rêk û pêk bişêm bijîme ve beramber xêzana xwe û aîla xwe çînkî her mirovên min in û xêzana min e û birayê min e eciz nekem û bişêm gel de bijîm. Hêviya min ew e babet cihê min fayê bit bo her kesekê nû ke guhdariya vê xelekê û vî babetî diketin û wêvî dikem her kesekê tu wisa niyasî yê wisa hezî dî yan jî bi şêwekê wisa tu vî babetî nîşan bidê û bo firekê de tê bigehîtin ku jiyan her rojekê yan jî her wextekî dê kesekî ceribînîtin her kesekî û roja xwe. Her kesekî roja xwe û her kesekî xweşiyên xwe û nexweşiyên xwe li wextekî dê bînîtin. Bo nimûne wekû vî kesê me digot yanî nûkeyê nexweşiyê di xwe de dibît hest bi eciziyê bêt hest bi nexweşiyê dikit. Belê demê ew dî heta xweşiyên xwe careka dî ew bêjîn tiştên ciwan yan xweş bihêne ber sîngê di wî jiyana wî de nedîre li wî wextî vêca birê wî hest bi nexweşiya kitin û tiştên nexweş û muşkile bo çêbin. Li wî demê dê şînîka ev kese têgehîtin ka îmtîhana jiyanê bi çi rengî ye. Û ev babetê me nûke dana ser jî yekê ji wan babetên gelek gelek giring ez hez dikim her kesek bo her hevalekê xwe fireke da û dirist dahît îmtîhana yan jî merema jiyanê bigehîtin ka li kîrê dê kengî îmtîhana wî dest pê ket û li kîrê dê bi dimahî ket. Ez bêjim em geştine dimahî ka xeleka vir û key jî û da bêjim bo berîkana çûyî ya xeleka pêncê ba dibêjim ew jî me gotî her kesekê ji ya pitirê xirafa da û peycê me bînît ew dê bide serkeftiyê wê kê ew jî ev nivêsîna li vê rê hîn bînin. Ev kese derket serkeftiya xeleka pêncî. Xeleka şeşê jî hewsa vê xelekê jî me berîkaneka hey û nûke bibînin ka berîkane çi tişt e digel birayê me Yûsivî. Nûke hîn bi xêr bînin şilayê bive. Rêz û silav bo hewe hevalên hêja ji bernameyê Vegerîn xeleka şeşê. Berîkana me a vê xelekê dê vî şêweyî bîtin ku he çi kesê şiya Pitir hevalê dixwe li ser vê xelekê yan jî bêjîn vî postî tag biketin dê bîte serkeftî. Diyariya serkeftî jî Dê tîşîrtek bîtin ku bi navê bernameyê vegerîn, vî şîwê hîn bînin, dê bîte xudanê vê diyariyê. Ji bo belavbûna pitir nameya me, ez hîvî dikem hîn youtubê me subscribe bikin û înstayên me jî follow bikin. Û em û hîn û heta xeleka heftê ji bernameyê vegerîn, bimînin xêr, Xwedê digel hewe bît.